Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayet hêja hîn zanin ev rûke sihî Zîlqe'de ye û sibehî Xwedê hez ketin êkî Zîlhicce dê dest pê ketin. Yanî ji vê mexrebê ew kesê ku niyet bîtin pazekê ser jî ketin kete qurban bila her ji vê mexrebê bikete inyet yan jî hejnûke bikete inyet û ji vê mexrebê ew miyê dixwe an neynûkê dixwe nequsînîtin. Ji sibehî wê ve werzê xêra dest pê diketin. Xêrêt mezin in ji xwe nekin. Ew kesê ku Remezan ji destê xwe day û xêrêt mezin nekiribin an jî delîva Remezanê bi dilê xwe têr xêrêt mezin dest xwe veneyînabin, bila ji bîr neketin ku ev deh roje ew deh roj in yê ku Xwedê Teala gelek qîmet dayê û van deh roja kesek ji me bila ji xwe neketin bi kiryarê çak. Kiryarê çak kîj kiryarê çak em bikin ku dê xwe nêzîkî kinarê Rebbil Alemîn kin. Ewan kiryara ew ê ku Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me dayên. Xwedê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me dayên ku çend bi xêr in. Ji wan xêrê mezin ew e ku mirov di va roja de gelekî bi rojî bîtin û gelek sedeqa bidetin û her wesa gelek zikrê Xwedê biketin. Sedeqa jî em ê dibînîn ku li çend welatê Mislimana feqîriyet peyda bûn û penaberiyet peyda bûn. Em dişên van sedeqa bigihînine wan kesa. Zikrê Xwedê bikên şev û roj û her wesa nivêjê cemaî ji me neçin. Ji piştî hingê jî wextê em çîne nivêjê cemaî gelek li mizgefta bimînîn, gelek wextê xwe li mizgeftê bimezêxîn û her wesa gelek wextê li gel kes û karê xwe bimezêxîn û seredana nesa xwe bikên û bi taybetî li gel dayik û bavê xwe van deh roja de gelek çakiyê li gel day bava bikên, li gel xwîşk û birayê xwe, li gel kes û karê xwe, li gel cîranê xwe, li gel jin û erz û eyalê xwe hemiya pêk ve hindî bişên di van çend roja de gelek Xizmetê mezin pêşkêş kên bo xelkekî. Zikrê Xwedê hind bikeyn ku xelk bêjin dibêjî ev ê dîn bûyî. Hind qeder em zikrê Xwedê Teala bikeyn înşallah. Hada we sallallahu we sellem ala Muhammedin we ala ali Muhammed. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.